Hinek kes hene her çendî bi salan jî neyên dîtin lê şopa wan di jiyanê de tu carî nayê jibîrkirin. Yek ji wan fermandar Feysel Ebû Leyla ye, îro salvegera dehemîn a şehadeta wî ye. Hevala me Ciwana Cuma li ser jiyana wî ev rapor amade kiriye, em bi hev re lê temaşe bikin. Em Kurden wê dinyayê dixwînin, dara azad biçînin, Serok Apo derxînin. Riya me ev e, erka me ev e ku em ji bo siberoja te û zarokên weke te şer bikin. Ji bo hûn jî weke me nebêjin, bav û kalên me tiştek ji me re nekirin. Şoreş ji bo we ye, delala min Leyla, eger zindî bim yan jî şehîd bim, tu wê rojekê bi bavê xwe serbilind bî. Temam, bira her kes zanibe çima. Fermandar Fêsel Ebû Leyla di bin êrîş û topên DAIŞ'ê li Kobanê de ev name ji keça xwe Leyla re şand. Em behsa vê nameyê dikin da qehremanî û berxwedana Ebû Leyla bigihînin we. Ebû Leyla xeta berxwedanê zindî kir. Ev bû deh sal Ebû Leyla şehîd e. Fermandarê leheng sala 1984 an li gundê Qererîşkê yê Kobanê tê dinê. Piştî 21 salan berê xwe dide Minbicê. Destpêka şerê Sûriyê mohra xwe li xeta berxwedanê dixe. Gava yekê Cebhet el Ekrad ku piştre weke Şems el Şîmal tevgeriya ava dike. Li gelek deveran ji bo azadiya gelan şer dike. Ji berxwedana Heleb, Bab, Girê Spî, Bendava Tişrîn û berxwedana dîrokî ya Kobanê bêpar nema. Di berxwedana sedsalê de heft caran birîndar dibe, lê kêliyekê jî vîna wî ya azadiyê neşikest. Piştî serkeftina mezin li Kobanê, Ebû Leyla bê hedan refê leşgerî xurt kir. Wê çaxê Minbic di bin tarîtiya dagirkeriya DAIŞ'ê de bû. Lewma yekê Hizêrana 2016 pêngava rizgarkirina Minbicê dest pê bû. Bêguman bavê Leyla pêşengîtî kir û saeta sifrê bi dengê wî dest pê kir. Rojên pêşîn Ebû Leyla li derdora bajarokê Ebû Qelqel birîndar dibe. Ji ber birîna wî ya giran wî radikin Başûrê Kurdistanê. Pêncî Hezîrana 2016 li nexweşxaneyên Silêmaniyê şehîd dibe. Lewma ji bo tolhildana fermandar navê pêngavê veguherî pêngava Fêsal Ebû Leyla. Bi vî navî şervanan 12 Tebaxa 2016 dawî li dagirkeriya DAIŞ'ê li Minbicê anîn. Hêviya Ebû Leyla gihaşt serî. Lê îro roj careke din gelek dest dixwazin dawî li gelên vê herêmê bînin. Lê gelên herêmê bi biryar in ku li ser xeta Fêsel Ebû Leyla.